Dilî xwe sert kiriye, çavên xwe perde li pîşê berdayiye, ji bo çi? Ji bo ku xezeb were ser. Ji ber ku bi dilî xweşe û bi gotinê xweş û delal û fulas fehm nake tê nagihîşe. Ji ber wê yekê Xwedayê eynatiyê. Xwedayê eynatiyê ku heta xezeb were ser wî û ê derdorê hemiyan hilweşin û tune bibin. No ez ê ji we re bi kurtahî çêrokê Firewn û Mûse hewal dim. Lê ez ê bi kurtahî hewal dim xwestek ji vê çêrokê çi ye. Xwedê robî bon Mûse kir ku here cem Firewn û Firewn re bêje ku miletî min ji bin zordariyê xwe derxe û bila here erdî ku min jê re amade kiriye herin û derê pesinê min bidin. Kî bin zordariyê Firewn de bî miletî cihû in. Robî Mûse çû cem Firewn ku Xudan dibêje miletî min ji bin vê zordariyê derxe û bila herê cî min jê re amade kiriye ku pesinê min bidin û pêrzînê ji min re bikin. Lê Firewn gu nedo dengî Xwedê gu nedo dengî Mûse. Robî dehe xezeb hatin ser Firewn û welatî wî û miletî wî va. Dehe xezeb hatin. Her xezebek dihat Ra dibî bal Mûse dikir, digot, Li ber Xwedê bigere ku bila vê xezebê ser me rake û wek Xwedê jî dixwaze û wek tu dixwaze ê wena bibê ez ê milet bêhêlim. Ra dibî Mûse ber Xwedê digerî û Xwedê ra dibî wê xezeba ra dikir û paşê piştî xezeb ra dibî Firewn guh nedida dengî Xwedê û sozê xwe jî bi cih ne anî. Di her cara tim navberê Firewn û Mûse wisa bî. Erê, yanê taliyê taliyê tim Firewn bê serî xwe kir û guh nedo dengî Xwedê, guh nedo xwestekê ku Xwedê jê dixwaze. Lê dawî dawî Firewn û leşkerê xwe va hemî bilê de çûn, gî ketin bin avê fetisîn, çûn mirin. Erê. Dijminê me jî ê derdorê me jî eynî wisa ne. Kurd bi çi qasî bi dilxweşî, bi dilnermî, bi biratî, bi zimanî xweş deng dike em bira ne, em aştiyê dixwazin. Yanî Kurd tim aştîxwaz in. Lê ê derdorê me vê yekê fehm nakin. Ji ber ku dilî xwe sert kirine û perde ji dînane ber çavê xwe naxwazin rastiyê bibînin. Dawiyê dijminê me jî wek meselê Firewn e. Dijminê me wek Firewn hew leşkerê xwe vo giyê bilê do herin wê bifetisin wê hindo bibin. Erê. Ji ber vê yekê îcar Firewn ê di serî xwe do êkê bike. Yanê ê derdorê me, dijminê me ê di serî xwe do êkê bikin. Êkê êrîş me bikin. Ji ber wê yekê ji me Kurdan çi tê xwestin? Şer hatiye ber derya ne, îcar em ê jî bibên çi? Ser seran û ser çavan. Ji Kurdan tevayî tê xwestin bi dilekî şahî, bi dilekî eşq dakevin qada şer û Firewn û leşkerê wan va hemiya bilê de bibin û gî bila bifetsin û herin.